Temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser rewşa Sûriyê rawestin û ev guhertinên ku di vê dawiyê de hatîn çêkirin helwêstên Amerîkî, helwêsta Ewropî. Me mêvandariya Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî kiriye niha ji Swîdê li gel me ye. Mamosta Ehmed ev dema te baş? Dema te û temaşevanê te û guhdarê te bi xêr û xweşî bû. Ser çavan. Mamosta Ehmed stratejiya Amerîka li gorî şopandina te çi ye? Ya nû? Nû û kevnê Emrîkî wek hev in. Emrîkî wextê ku dadikevin Sûrî û daketine Sûrî, tewberê îstratîca wana û Rûsa bi hevdû mutefeq in ji 2012 de ku bi pe'rkirina Sûrî li hevdû pe'r kirine her yek wê menatiqê xwe bibin. Yanî tu îstratîciya wê nih tune a kevnê dicedidîne û dimedidîne bi bi lîqaata û bi hevdîtina bi lotika û bi rêkeftina û emeliyên piştî wê îstratîcî ê nih tune kevn û nih dike. Yanî di baweriya min de tiştê ku dibe ji bo ji bo Idlibê berî anha çend carkî derketim ser ekranê televîzyona we û min gotî Idlib tu lêxistin çê lê çênabe ebeden heger li Xorzînê wê hebin wê lêxistin çêbibe. Ema wesetê Sûrî Ê Sunnî wê gişt di destê Erdogan keve aw jî Emerîka wî dinefixîn û ew kirî Umer bin Xettabê Sunne. Kedalik Rûsya jî pilingê Şîa çêkirîye mesela Îranê û wê ev şer berdewam be li Sûrî. Hînd û dirêj tiştê çûyî û tiştê qendir wê jî mayî wê wilo şer berdewam be li Sûrî. Lê belê mamosta liv û tevgereke Amerîkî cidî heye. Amerîka ji aliyekî ve bi nûneratiya NKS'ê di Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî re dicive. Ji berî çend rojan Zehra Bîl nûnera Amerîkî bi wan re civiyabû. Li ser astê herêmî jî aliyên leşkerî bi Serokatiya Herêma Kurdistanê re dirûyne. Babet yanî hatiye ektîvkirin bêhtir Amerîka li ser xakê. Tu çawa dibîne vê tevgerê? Belê belê. Ev ev tevgera hanê piştî tenê ji mir dibêjin. Wesef Sinnî domnen Herêma Kurdistanê jî wê tav'ê Erdogan be. Mana xwe li vê de mana xwe li vê de ku Emerîka ji qiyadeya herêmê dixwaze ku qiyadak nû li Rojava çêbikin, îtîfaqata bi Emerîka re girêdin, ew îtîfaqatê ê ENKS'ê ne ji xwe wê ew bi qiyadak nuh ew ê jî teşkîl bibe ji ENKS'ê di baweriya min de yan redîfê wê na li gor li gor taleba Emrîkî û li gor taleba Herêma Kurdistanê da ku karibin tefawudê bi Emerîka re bikin û pêre pêre jî Emrîkî wek kerta joker di wecê Tirkiya de hilde ev xelkê ku wê nuh îtîfaqa bi Emerîka re girêdin Ew xelkê gi kurdê gi wê nih qiyada bê şekilandin ji qîbelê herêmê hukmen divê ji qîbelê herêmê bi lê wê tab'ê di baweriya min de wê wê xwe wê wê ne wê ne ji dervî siya Erdogan bi. Ev ji ber Esed û Sunne di mentiqê de bûye Erdogan û nimr el Şîa ew Îran e. Ew ê sîra girkî dûv dirêj di hundirê Sûrî hîn tu li ku mala bavê li ku. Û mesela ev hevdîtina û lîqaat û lotik û nizanim çawa bala xwe bidê belişê Sûrî bi bi Mu'temer el Inqaz, dû di Mu'temerê Antalya, dû di Mu'temerê Meclis el Wetenî Sûrî, dû di Mu'temerê Stenbolê û dû di Cinêv çêbû, dû di Riyad çêbû, dû di Ispanya çêbûye û dû di Soçî çê ma çi çênebûyî ji bo Sûrî? Ka ji min bêj? Her cara ku tiştek çêdibe emrê ezma Sûrî ew emrê pevçûna Sûrî, şerê li Sûrî gelekî dirêj dibe, her carê çê Mamoste, ev ev civînên ku te bas kirîn, Sûdşî û Asîtana di dema borî de dema ku dihatin lidarxistin encamin derketin û ew encam li ser xakê dihatin bi cî anîn. Di dawî de lotkeya Tehranê hat encamdan lê liv û tevgerek Emerîkî hate holê, ew ew lotke bi ser neket. Di baweriya min de wextê a a her du carê ge hevdû dîtin heger Soçî be heger a din be be û heger li Tehranê jî hevdû dîtin encama wê çi bû? Encama wê na ge Emerîka û Rûsya û Sûrî li hev pe'r kirine û li li zilamê xwe jî pe'r dikin. Mana kî zilamê Rûsyayê di hundirê Sûriya dijpê ji bilî nîzam Hizballah zilamê wî ye û Îran. Hevqeysa Îranî şî'ê xwe di ber nîzamê Elewî dane kuştin wê pe'ra xwe bigerin divê Rûsya pe'ra wa biwade û xesairê xwe jî biewidîne Îran. Wilo kezalik el emr Tirkiya jî. Tirkiya jî melayînê dolara xerc kirî li ser Valaca û li ser muarada Sûrî û li ser wa Îslamiya û li ser Daiş. Ew jî hiseta xwe Sûrî dixwaze û ew jî helîfê Emerîkayî. Pewê Emrîkî pe'ra helîfê xwe jî bidênê. Bala xwe bidê, berî mehkê jî ez derketim ser ekrana televîzyona wan min got wê tu şer li Idlibê çênebe ille li Qorzînê hindik û biçûk. Ji ber ku xuyayî ji min re wê çilo çêbibe. Nêzîka 15,000, 10,000, 15,000 ev muqatil, leşkerê Cebhetu'n Nesra, ev misilmanê terorîst ê teb'ê Erdogan, ê ku wê ji tew'a Erdogan derkeve wê çilo bikin, dor 2000, 3000. Wê wa bişîne Efrînê ya devera Kurdî wê ew û PYD'ê îca li hev xin. Heya ji Erdogan bê wê qirra Kurda bîne, heya ji wa bê û ji xwe şixulê PYD'ê jî ku qirra Kurda bîne û xwe di me'arikna ki ne ê Kurdan in. Me'el esef wilo yê halê Kurdî. Mixabin ev Yani tu yanî. nabîne eger ew grûpên terorist ew ê ku tu pesn dike li Idlibê hene eger newin ji nav birin wê ne werin Efrînê wê berev wê wê şoreşa Sûrî carek dî aktîv bikin li gorî pesna wan. Ev ştexalîk ebeden ne rast e. Ştexalîk heyvanê wê di serê min rûnanê. Wê ew xelkê dor 2000 3000 ji Cebhetu'n Nesra ê el esas givayî ji tew'a Erdogan derketin wê berê xwe bi devera Kurdî din wê muhimma Qesedeyî bê çî ev Wehedat Himayet Şe'bi bê çî ev ê gafoçî çêkirine ew ê şer û pevçûnê wa bikin. Yanî emeliyen çî bi min qewseyn emeliyen wê wê Efrînê bêtir ji Erdogan re rêşkin tev tev Idlibê. Heger heger ku PYD berê xwe bide Idlibê û berê xwe dayê ji xwe bi nîzam re 3000 hazir kiribûn da ku derbas bin Idlib, Tirk qebûl nakin ne Amerîka qebûl dike û ne Rûs jî qebûl dike. Herêk pe'ra xwe distîne. Pe'ra Tirka wesat Sunnî yî ji bo ku şerê Sinne û Şîa berdewam be. Heft heşt sal derbas bûyî ve heft heşt salê din jî derbas be. Wê ne bi rehetî ev şer li Sûrî bisekine. Baş e Amerîka mê pirsgê ji xwe bikin. Hev qeyse milyarê dolara xirc kiriye. Ma we jî mubaşer neqil dikir û hero we li ser ekranê televîzyona xwe we qewafilê sîlahê Amerîkî dîtin berê xwe dan Dêra Zorê û Reqa. Ma ew ji bo çavê Beşar el Esed biribûn ya ji bo çavê meselen Salih Muslim biribûn? Ji bo berjewendiyê xwe biribûn. Mana ew gişt pere nin. Ew Baş pere baş wê e tu kî dibîne bidin? ku metirsiya herî mezin wê li ser Efrînê be? Eger paşeroja wan grûpên Îslamî li gorî plana Tirkî û Efrîn be? Di baweriya min de herî Efrîn çûye halê hazir. Ez ji ez îca ji Kobanê tirsim û ji devera Cizîrê tirsim ga Erdogan girêza xwe lê herikandî dibe ez ê wê jî ji xwe re bim. Ez ji wê ditirsim. Hêviya min ji Rebbê min ez tim dibêjim ge em pe'ra Amerîka bin tiştê çû çû tiştê mayî ge em bin baskê Amerîkiya kevin. Ew xwe bi a PYD'ê bi, bi a PYD'ê bi wê gişî bidin rejîmê. Belê. Mamosta tu tu pêşniyarên nû pêşkêş dike ku tu dibêje bi vî awayî ev plana he wê Efrîn li ber grûpên terorîst bikeve û Kurdistana Sûriyê bi giştî di metirsiyê de ye. Birayê min ê hêja berî du meha û sê meha û gelek cara li ser ekranê televîzyona we derketime min gotiyê li ser vê televîzyona we min tirsiya min gi gi herêma Kurdistanê gişt bibe pe'ra Erdogan ez ji vê ditirsim ji ber ev tim û tim ev micrimê hanê dibêje ji te re dibê ez ê heya bi Şingalê herim baş e ew jî helîfê Emerîkayê wextê gi salê 64 milyar dolar fêdê Emerîka ji Erdogan dike û 6 milyon dolar fêdê ji Kurdan nake. Ma wê Kurda bi Erdogan bide Amerîka? Na, em eclê tesmîm bûn ji Amerîka re, em tifinga wê bi kirê bûn dindirê Sûrî de û me ji dêvla bibûre, me ji dêvla merinzê Amerîkî şer kiriye li gelek devera gi gi Amerîka ji PYD'ê xwestibû şer bike ji dêvla eskerê Amerîkî. Em tifinga bi kirê bûn. Baş e mamosta, li gor şiroveya te, li gorî şopandina te, çend sînaryo li Idlib hene, wê kîjan ser bikeve? Eger tu ji me re zelal bike. Her di baweriya min de yanî ev îro mehek meh û nîv berî mehekê û bêtirî mehekê jî min ser televîzyona we got Idlib wê para Erdogan be ji ber wesa tu sunnî yî. Tişkî nîzam di nav sunna de nemayî ji ber elewî û sunna tu carî nema karin hevdû bikin û nikarin bi hevdû re bijîn. Ji ber ku nîzamê elewî zêdeyî milyonek sunna kuştiye û milyon û 14 milyon sunna hecirandiye. Ev ê çilo bi hevdû re bijîn gotine gelekî fehş e û gelekî nake bi serê tu yekî bi aqil di Sûrî de. Ka ji min bêj wê çilo malbatek sunnî rabe bi tenişta yek elewî bijî û şeş kesê wî hatî kuştin ser destê elewî. Ev gotine gelekî nerast e. Ji ber vî hawî ez te dibêjim wê şer berdewam be li hundirê Sûrî. Tiştê çûyî provayî, tiştê bê xerabtir e di Baş e, baweriya min eger de. bi çi şêweyî be, piştî çareseriya Idlibê, rewşa Idlibê eger hate çareserkirin, tu dibîne ku qonaxa veguhêz wê dest pê bike li Sûriyê? Bi di baweriya min de hîn zû ye, zû ye. Min ez ê tişkî ji kekê xwe re bêjim. Anha Kerem ke. li tu keremdar be, li Hîlal Şîî Îranî dixwazin çêkin heya bibin wek mîkut ser serê Îsraîl. Ne wilo. Ew ji misilman in, beşek ji misilmanan in, mezhebê Şîî yî. Li vê de divê em ê rajin Îsraîl. Îran kirasê reş bi ser dewleta xwe da kiriye û diktatorek nîzam e û ji bo gi bimîne nîzamek hakim ser serê miletê xwe dijminek îftîradî çê kiriye ji xwe re jî û ji dijminê xwe re divê Îsraîl ji bo bimîne hakim ser serê wan bi adeta enzimê diktatorî ne divî bi dijminek îftîradî dûr çêkin û şerî bikin û ew Îsraîl ji xwe re çêkiriye ew xwe digiyîne Sînorê Îsraîl dibê ez ê rajim Îsraîl ji xwe rim de. Beyrema Sunne jî ji ter dibêje dibê Îsraîl Benî Qureyza ye û û Benî Qureyza Baş e te mamosta erikme bes ma pêre tu ye tu nabîne ku ku proje û heyva şîî li deverê bi ser neket bi taybetî piştî hebûna Amerîkî yan ji destwerdana Amerîkî ya cidî li Sûriyê. Na na bi ser dikeve ji aliyê ji têbala xwe bide ji aliyê Mûsil û û û û xerbî Mûsil wê bîne çawa Hîlal-i Şîî bi ser dikeve û PYD cizekî ji Hîlal-i Şîî ji ber wilo nare hîn muhima wê dirêj e. Belê. Ew ê bimîne ji ber perçakî ji Hîlal-i Şîî na Sunne û Şîa her du jî Îsraîl ji xwe re dijmin dibîne û Îsraîl jî mutehekimê siyasatê alemî. Heya ji Îsraîl bê wê bihêle gi şer berdewam be li Sûrî û û Sûrî perçe werçe bibe. Sûrî perçe werçe nabe pêşî divê Iraq perçe bibe û ji dûr dora me ji ber Sykes-Pîka ne wê li gelek dewleta mane. Cenabê Serok Mesûdê Berzanî berî pêlakê li li ser Fedaîk bi nav û ser gotî pênc dewlet wê bibin 11 12 dewlet. Ew ne ji gotinik ferah gotî cenabê serok, ew zanib bê çi muxetet heye li mentîqê. Ji ber vî hawî eşter dibêjim wê Iraq pêşî li ber teqsîmê here dû di Sûrî, dû di Tirkiyê, Îranê û Siûdiyê û ew. Ev baweriya min. Çareseriya Idlib wê wê di wesat Sinnî de bi teb'ê Erdoganê mucrim bi û dimne ez ditirsim gi bê devera me jî ez wê ditirsim ji ber PYDê wê hev qeysî karibi hiceta bide Erdogan ku wê bîne mentîqa me jî. Gelek spas Ehmedê Musê şirovekarê siyasî ji Swêdê tu li gel me bû gelek spas.